Bismillahirrahmanirrahim. Neka ji xwe re li vî kurê Erdogan guhdarî bikin bê ma çi dibêjê û îdamê peyra berdewam bikin. Gazze'de soykırım devam ediyor. Gerçekten herkes biz ne yapabiliriz? Nasıl bu soykırıma karşı duruşumuzu bütün dünyaya haykırabiliriz? Nasıl bu soykırımı yapanları, destekleyenleri biraz daha sorumlu tutabiliriz ve bu soykırımı durdurmaya teşvik edebiliriz, zorlayabiliriz diye düşünüyor. İnşallah 9 Ağustos Cumartesi akşamı Filistin'e destek platformunun bütün paydaşları olarak halkımızı Beyazıt'tan Ayasofya'ya doğru yürüyüşe davet ediyoruz. Bu Belê we guhdarî kir. Dibê wela li Xezzayê soyqirim yanî tunekirin berdewam dike. Ha tu nû pê dihesênî we bi du sal in. Dibê ka êdî ê ku vê qetlîam û wehşetê û soyqirimê dikin û yê ku alîkariyê ji wan re dikin em wan bidine sekinandin ku vê alîkariya xwe ser wan qut bikin. Mesela va kero nemira heta qîval çê bibin. Weke mesela koçeran. Fazê koçeran ve deynê yekî li yekî bûn. Got ha deynê xwe jê xwest got ka deynê min ya got çi we ecela te heye tu hema tê bê ka deynê xwe deynê xwe. Got min strî ha li va dira danîne strî. Got wê Azê koçera di vire derbas bû tê got çûne zozana. Hiriya wana wê bi va stiriya ve bibê. Ez jî ez ê va hiriyê ez ê jê bikim bişom û ez ê bifiroşim û ez ê perekê te deynê te bidime te. Got keniya. Got ma çima nakenê? Perê xwe di berîka xwe de dibînê. Ew eyna mesele ye. Filîstînîno mizgînî li we bê. Vayê kurê Erdogan wê ji bo we meşekê li dar bixê. Ê got mirine jî ji nêza mirina û sîlaha mirina rabine ser xwe. Mizgîn li we bê wê meşek ji we werê li dar xistin. Ya kî wê li meşê li dar bixê? Bila kî lê bixê? Ê got ti tişt destê wî de nîna. Bila li hember we a 23 sal in got bavê te di îqtîdarê de ya. Bila li hember bavê te meşekê, protestekê, li çalakiyekê li dar bixin. Got bê alîkariya xwe ser Îsraîl û Ewropayê û Amerîka qut bike. Bila avana li dar bixin. Ê ji xwe wina di îqtîdarê de ne. Ji babê xwe re bêje bêj bilê NATO'yê derkeve. Eş başkanîtiya Rojhilata Navîna Mezin bê Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanî. Beriya niha 15 16 sala wî bi xwe îqrar kir yanî go projeya Amerîkana Büyük Orta Doğu Projesi projeya mezin ya Rojhilata Navîn ji bo aşîtiyê ya ji bo edaletê ya ji bo wekheviyê ya ji bo pêşketina ekonomiyê ya Pesnê wê da û got em jî wezîfekek destê me dê dane me eşbaşxanîtiya. Ya ji babê xwe re bêje bêj vê eşbaşxanîtiya vî gorta toxê projesî derkeva ji binê NATO'yê derkeva. Ticaretê xwe bi İsraîl re qut bika. Eleqe û têkilî antlaşme û peymanê eskerî, siyasî, ekonomîk bi İsraîl re qut bika. Ha vê ji babê xwe re bêje. Bavê te vê bike bes e. Gemiyê tîcaretê yê Îsraîl tên yê we diçin. Vana qut bikin. Ava xwe ya got çi Îsraîlê qut bikin. Bi her awayî ew şirketê sîlaha ê ku sîlaha didine Îsraîl hatin li Stenbolê Bêlkûdê fuarek li dar xistin. Ew fuar bi izina bavê te bû. Te gotane bila bi newin. Bavê te nehiştane. Bavê te tenê alîkariya xwe ya tîcarî ser İsraîl xwe bike bes e nehewcê vê meşê ye. Ha heva hosta li ser vê înşaatê dişixulin. Hosta vê înşaatê çênakin. Tên ji miletê dinê re, ji cuhtkara re, ji firinciya re meşê li dar dixin her ro protesto dikin vê. Bila bîna çê bibe û bila bînayî çê bibe. Bila çê bibe û bila çê bibe. Ev saleke ev bînayî ev du sal ev bînayî înşaata û çima çênabe. Ya win hostana. Nêhdeh heb hosta werin ji xwe re dima sêma ji xwe re bikine îş ayê vê înşaatê temam bikin. Destê xwe navêjine hesinekî, destê xwe navêjine bizmarekî, destê xwe navêjine tavşoyekî. Li vir naxebitin hosta. Tên li sanayiyê meşa, li sanayiya ereba yürüyüşa meşê li dar dixin. Dibê bila bînayî biqedê, bila zû çê bibê. Ya ma bila hostayê temîrcî ereba wenî çêkin. Ma bila firincî û terzî bila wenî çêbikin. Ê ev îşê hostayê ye. Hêdî ya tu dibêjê ka em ê meşekê li dar bixin, deqena ev wehşeta li Xezayê biqedê. Em bidine nîşandan ji dinyayê re ku vaya şiûreke xurt a Filîstînî li Tirkiyeyê heye. Ya ev şiûr ne bi meşê çêdibe. İsrail ji vêya natirse. Ev hûn xaza millet diberdin yanî. Hewa millet hûn berdidin. Hûn çavê wan boyax dikin. Lê belê hûn çavê kê boyax dikin? Ê hevalbendê xwe, ê golpey we diçin. Her partiyê siyasî Hevalbendê xwe a bi tiştikê wilo mijûl dike weke memka naylonî gotikine devê zaroka da diya wî heta ji xwe re îşekî bike ji tenûrê were firaxa bişwê îşê xwe bike da zarok negirî memika naylonî dike devê wê de û dimijê û dimijê û dimijê û tiştek tune ya we jî memka naylonî ye. Miletê li pey we yê bi vê meşê hayê bê mezina Erdoganê me kurê Erdogan mezina Ser Filîstîniya di xeyrî me de me şekil dar xist. Ya eynî mesela Fîrewn Allah Teala behsa wî dike dibê fe istexeffe qewmehu fe ata'uhu. Qewmê xwe xefîf dît, aqil sivik dît, kêm dît, piçûk dît û wan jî taiya wî kir. Ya miletê li pey va partiyê siyasî eyna mesele. Miletê xwe wilo xefîf dibînin ew jî tayê dikin. Ha niha tê bakê milet wê werê li pey ta wê bikeve vê meşê de vê yürüyüşê de. Ya yek kesek nabêje heyra bi vê meşê î safî nabê. Ê got tiştek destê wan de nîne ê muxalefetê tên yürüyüşa dikin, protestokê dikin, meşekê li dar dixin, hûn wan dikine hepsê de bi jopa, polîsê got bin emrê we din hûn bi jopa hûn dê ne wa yanî. Ê we ne meş û yürüyüş û protesto sloganê virt û vala ji we tê xwestin. Ji we tê xwestin ku hûn lîmanê xwe ser we bigirin. Hewalaniyê xwe yê NATOyê hûn bigirin. Ji binê NATOyê hûn derkevin. Ege bira rast e. Ege bira rast. Ji binê NATO'yê derkin. Pîlotê Îsraîlê tên li deşta Qonyayê perwerde û eğîtîma xwe ya pîlotîtiyê ji wê dê distênin. Ev qa alîkarî ji Tirkî ji ware çê. Ê Ereba bi perê xwe, bi dolarê xwe, bi petrola xwe ji ware alîkariyê dikin. Ê we jî bi miqamekî dî hûn dikin. Ya bes îdî milet bixapênin. Ev partiyê siyasî her yekî bi şiklekî miletê li pey xwe dixapêne. Ev miletê li pey we jî wê bi vê meşa we baweriyê bênê û wê werê wê kevin. Ha yek aqilmendek nava de nîne ku be heyra ma bi vê meşê wê çi safî bê. Gemiyê xwe yê tîcaretê ser wan qut bikin bes e. Ava xwe yê Manavgatê ya Antalya ku ji wan re diçê qut bike bes e. Tamam. Ha ji babê xwe re vêya bêje. Ey Bilal Erdogan. Nabê wiha ya. Ya wiha min henekê xwe milet dikin. Ev lîstika zaroka ya. Heh. Hostayê me înşaatê naşixulin. Dibakire xelkê dibê em ê protesto kin bila ev înşaat bes e ya. Dibê bila ev înşaat biqedî. Dibê bila biqedî. Ya deh hosta li vê dê bişixulin bes e ya. Deh hosta bişixulin nava sê heyva dê vê bizina Allah Teala vê deh hosta ne naşixulin her roj em ê yürüyüşa çêkin. Di nava bajêr de. Bila ma miletê bajêr, miletê cuhtkar, miletê gundî yê welê çi ji vê înşaatê fêm kê çêkê. Deh hosta be merê milyon însanê birde wê de ne. Milyon însanê welê vê dê nikare vê qalibî pêvekê û pevekê û çêkê. Ev ne îşê wî ye. Serokê van dewletê Rojhilatê Navîn. Bila alîgirî û piştgiriya Amerîka û Ewropa û Îsraîlê bila nekin. Ji binê NATO'a wa derkevin bes e. Avê ser wa qut bikin bes e. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.